5,000 malbatên koçberên Serêkaniyê li kampa wa şûkanî ya Gulnavbera Tiltemir û Hesekê dikeve hatine bicihkirin. Hejmara mistir li 155 dibistanî hatine bicihkirin. Rewşa kampê pir xerab e, pêdiviyên bingehîn li kampê hîn nehatine sazkirin. Bi hatina baranê rewş pir zehmet dibe û ev yek dibe sedema nexweşiyan bi taybetî ji bo zarokan got nexweşiyên sîngê di nav wan de belav bûne. Heyva sora Kurdî dibêje got karîna wan têra pêdiviyên tenduristiyê nake. Heya wek vê demê rêxistinên navneteweyî nehatine kampê. Niha planê me hene em berê fire bikin û em banga xwe jî ew ban dikin. Heta niha kesî munezematên di alê tenduristiyê di kesî kar nekir ji xeyna heyva sora Kurd tenê pêv heta nihatiye. Ne munezematek meniyê mişûnin laciyên ew kes nehatiye heta niha. Li gorî rêveberiya kampê got rojane koçber derbasî kampê dibin û niha hejmara wê 5,000 kes derbas kiriye. Pêdiviyên werzê çile pir kêm in û ev yek cihê nerazîbûna koçberan e. Emşa Xidr Seîd got malbata wê ji 9 kesan pêk tê, her 9 di yek çadirî de ne û pêdiviyên çile jî tune ne. Di çadirên xil û xalî de rûbirû bi serma çilekî dijwar tên. Kêmazîme gişîne, kêmazîme her tiştin. Kêmazîme tiştê ji me tê jî minezeme wê li vir qosînê tamam nadin me. Nagên me. Konê lawkê mînû çend roj zewî jî konê wî valayê her lê binêr û bisewirîne jî. Valayê tişek têtine. Mij betaniyak ja xwe dayêm li hêfek ji ew doşak ja xwe dayek. Em heft hey şexsin şeş doşak danemê. û neh betanî danemê. Em katêra me çi bike? Li gorî koçberan tevî got ev dimeh ser kampê derbas bûne, lê rêxistinên mirovahî yên navneteweyî serdana kampê nakin û tenê yên xwecehî serdana kampê dikin û karîna rêxistin û komeleyên xwecehî têra pêdiviyê nake. Koçber jî rexneyên li saziyên navnetewî dikin û bi taybetî li saziyên netewên yekbûyî. احتياجات اما صوبات انا مازوت نيتن حري تشلي ام كاتيد بمشين يعني مساعدات قالك كيمن يعني بتشتي ام تخوازج مرناي نا كهرباء هي نرج حاله يعني وتم نظامه خنادنبر يعني منظمتين درو سيرو درفن فناغرن هاوتين وفدغرن تستفادش كسكيناك يعني تين بتشكي تشك نزارو قاددن وان وفدرن يعني تشتكو كدين ما نديتي واو قصرو ابو تقريبا دمها من الفرن ما يشك نديتي. Rojane nêzîkî 100 kes gopiraniya wan zarokin derbasî kampa wa şûkanî dibin. Ev jî aloziya mirovahî li kampê mezintir dike. Pêdiviyên bingehînê kampa wa şûkanî hîn nehatine sazkirin. Di rewşekê de got rêveberiya Xweser dibêje got ti alîkarî ji ti saziyên navnetewî heta niha nehatine pêşkêşkirin. Di encam de bi rewşa hezaran penaberên Serêkaniyê pir zehmet e. Zana Umer dengê Amerîka kampa wa şûkanî.